Mesûd Barzanî ji sala 2005 an ve Serokê Herêma Kurdistana Iraqê ye û di bîstê Tebaxê de dema serokatiya wî bi dawî dibe. Li gorî biryara nû ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê Barzanî wê du salên din jî serokatiyê bike. Mesûd Barzanî Serokê Partiya Demokrata a Kurdistanê PDK ye. Her wiha Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanî YNK û Tevgera Goran partiyên herî xurt li piştî PDK'ê ne. Bi awayekî erênî li dirêjkirina dema serokatiya Barzanî dinêrin, lê hin şert û merc datînin û li gorî agahiyên ku her du partî dixwazin encûmena serokê herêmê hilbijêrin û ji bo vê yekê jî ew dixwazin ku di destûra bingehîn a herêmê de guhertin werin kirin. Barzanî cara yekemîn di sala 2005 an de bi destê encûmenê ji bo çar salan hatibû hilbijartin û di sala 2009 de jî bi referandûma cara duyem ji bo serokatiya herêmê hatibû hilbijartin. Heyama duyem a serokatiya Barzanî di sala 2013 de bi dawî dibû û dema wî bi destûra encûmenê heta Tebaxê 2015 de hatibû dirêjkirin. Li gorî hin çavdêran ku Tevgera Goran di wê demê de bertek nîşan dabû ku dema serokatiyê tê dirêjkirin, lê niha ji ber ku Tevgera Goran û partiyên din li gel hev in û ji ber tundiya DAIŞ'ê û rewşa aborî erênî li serokatiya Barzanî dinêrin.